Rewşa jiyana penaberên li kampa Domîz tê encamdan di fîlmekî de bi navê Simo Muxtarê Kampê ye û tê de hejmarek ji penaberên kampa Domîz kar dikin di nava wî fîlmî de û çêdibe bi rengekî pêkhenî ku çawa muxtarê kampê kar li nava penaberan dike û hêjayê wan bi bîr bînin ku kampa Domîz ji gelek taxa tê pêkanîn û her taxek muxtarek di nav de kar dike û pêwîstiyên penabera diveguhêsê ji bo rêveberiya kampa Domîz. Filmê me navê wî Simo Muxtarê Kempê ye. Simo şexsekî teqrîben bêja me hemû tişt bi hêviya wî ve ye. Xizmetê ji bo alemê dike, cihê we pêk tênê. Arîkarê xelkê ne. Simo arîkarê xelkê ye di vê filma henê de. Dewra me ez Simo me, ez muxtar im. Xizmetê miletê xwe dikim, xizmetê va penabera dikim. Tiştê ez karim yanî. Û di nav vî filmî de jî wilo cizek piçûk heye, superstar tiştekî şîrîn e, bi rengekî komîdî em çend beşdara pêşkêş dikin ji bo temaşevan jî yanî pê kêfxweş bin, pê kenok hebin. Û di nav de çar zerî jî hene li qaîdekî rûniştîne li wê derê ew jî gelek tiştê xweş çêdibin her sibe qehwa xwe vedixwin û fala xwe vedikin. Di nava fîlm de çendîn meqatayê cor bi cor hene, wekû soprstara hunermend e û çawa kesên dûrî karê hunermendiyê derbas dibin li nava karê hunerî. Wellahî bi rastî yanî ewra min vî fîlmê hedi kurte fîlmek e. Lewreka yanî anekî lê hunermend û jê jî fêm nake. Tişkî ji hunermendê fêm nake. Çiko hunermendê me gelek çêbûne xwe erdane sûka sûka wê de ya Sendo strana de tiştekî jê fêm nake. Wê rabûme ewreka yekî eno tê enan yo dibîne û nû hemî tişt û kes wek wî nîne û ser vê tiştê. Bi rastî rabûme xwesta xwesta rama kurdî jî piçkî pêş ikeve bi rastî ji ber folklorê kurdî tişt nê wile. Lijne me em di vî fîlmî de çi de dixedimênin kampa Domîz de îxracê Hesen Elî ya. Yanî em hêvîdar in û em tiştekî drama ji kurdî re em bidine pêşkirin û bidin xuyayîkirin. Yanî weke tirka weke yanî her deverî em dixwazin tiştekî xwe em bidine xuyayîkirin û em hêvîdar in yanî hûn ekariyê me re bikin û ekariyekî me re bikin û em bidine xuyakirin tiştê me ê kurdî tiştê xuyayîkirin yanî weke filmê tirka filmê her deverî em tiştekî xwe bidine xuyayîkirin. Li gor nerîna van hunermenda ew jî daxwaz dikin ku drama kurdî taybet hebe bi kurdên Rojavayê Kurdistanê wekû van parçeyê dî ji Kurdistanê û wê kar û xebatê bikin di vî derbarî de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.